Belê, em îro li vê dirê ne li semînara ku Sîdan Xwedê da ku xortekî Êzîdî ye weke ku hûn dibînin xortê bi kumlekê sor ku ji Şingalê ye û di 11 saliya xwe de sisiyê heyva heşta sala 2014 ku terorîstê DAIŞê êrîş anîbûn ser gelê Êzîdî li Şingalê û gelek jin û mêr û zarok kuştin û ew jî reviya bûne Çiyayê Kurdistanê û her wiha li wê dê hatine xilaskirin, rizgarkirin û Sîdarê 11 salî rê girt û berê xwe da Almanya û jiyana xwe li Almanya jî berî 9 sala kitêbek nivîsandiye zaroktiya xwe û revîtiya xwe ku hatiye heta bi Almanya û li Almanya bûye penaber. Hêstrê xwe, xemgîniyê xwe, mirina bavê xwe û her wiha fermana ku hatiye ser gelê Êzîdî nivîsandiye, saeta wî xweş û em hêvîdar in di dema pêş de gelek xortê Êzîdiya serpêhatiyê xwe binivîsin, filîma çê bikin û bikin ku ji xortê Êzîdî û zarokê Êzîdiya ê ku ê payware werin mîraseke xweş, arşîfeke xweş bêhlin ku xemgînî jî bê tiştê werine nivîsandin nayêne ji bîrkirin. Em bêjin Sîdan destê te sax û Xwedê Teala te hezar salî bike. Merhaba, navê min Zîdan e û emrê min 27 sal e. Evro Veranstaltungeke me Lübeck e. Bi rastî gelek gelek kêfa min hat, gelek xelk û alem hatîne vê derê. Îro ez wek xortek Êzidî li vê derê hazir im. Ez kitaba xwe pêşî vî xelk û alemekî bikim û ez tiştê bi serê me hatî ez ji van însanan re biwedihînim û bêjimê tê çi bi serê me hatiye û çi re li vir re derketîne û çi ji me re lazim e û niqatê li kitabê de muhim hemû min gotin. Sêma heşt, qisa Til Ezêr, Sîba Şêx Xidirê, reva me em çilo hatine Elmanya û niha em çilo li Elmanya de dieyşin û wedeyê niha li Şingalê çilo ye û ev tiştê bi serê me hemû jî hatî hî me Êzidiya vedigerine Iraqê. Hêviya min ji xortê di me heye heciyê tiştek karibê bike weke ke risim bên, ke kîtab bê, ser qinata bipeyivin, Veranstaltunga çêkin, dengê xwe bigihîne xelk û alemekê. Îro tiştekî gelekî gelekî muhim e ji me Êzidiya hemûyê re. Heke min got ez ew nakim û te got ez ew nakim û êdî got ez ew nakim, piştî sed salî dî wê tarîxa me hûn dabê. Ez hêviya xwe ji xortê di me dikim, xaseten ê li Elmanya tiştê ji destê we bê bikin.